Dile şîna bi şûkê lê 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 meyro bajareb îşke îşke tolişvanê meylo Dile sîla bi çûkê lê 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 meyro Dile sîla bi çûkê tolişvanê leylo Ha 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 Dile sîla bi çûkê lê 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 meyro Kerem kin. Ez hatim emeliyata apantîsê bibim. Ez der gelekî aciz bûm ya min got ez bi henekekê hewayê vê derê nerm bikim. Lê ne komîk bû. Ma ev der emeliyatxane ye. Ya henek bû henek. Ez bi gelemperî ji heneka hez nakim. Ah binêr, jina min jî qet ji henekan hez nake. Bi taybetî zarokên min jî qet ji henekên min hez nakin. Lê dîsa jî ez her tim van henekana dikim. Heke hûn bixwazin ez di dora Asiya Oremê li we xim he, di doj. Ew ji bo çi? Ji ber ku hûn milova welemî dikin. Binêr we jî henek kir we jî. Tamam tamam ez wisa texmîn dikim ku tu bi rastî jî ji henekan hez nakî. Hûn ê kîjan derziyê bibin? Fevzî. Derziyek bi navê Feyzî tune ye. Na na navê min Fevzî ye navê min. Yanê çi eleqeyê navê we û derziya ku hûn ê bibin heye? Na na bi rastî jî tune ya. Na na tamam tamam. Biborin biborin ez êdî devê xwe digirim. Ya bi rastî karê we jî pir zor e. Her roj bi dehan kes tên û diçin tên û diçin. Hûn çawa wan re eleqeder dibin ya? Hûn ê kîjan derziyê bibin? Ha ya dibêjin derziya almanî ya rûsî û ya çînî heye. Tu çi dibêjî ez kîjane bibim? Ez çi dibêjim? Ez dibêjim hewceyê hûn tedaviyê bibînin. Ê binêrin, bi rastî jî ev ji bo min rewşeke pir girîng e. Ez dixwazim derziyek bi çîp bibim. Derziyek bi çîp? Erê, erê. Ew çi ye jî? Ew ji ku derketiye? Ya dibêjin ku derziyek bi çîp derketiye. Çi dibe ji bo Xwedê, qe nebe yekî li min xîne ya. Niha hûn ê derziya bi çîp çi bikin? Ê ya binêrin, ez mirovekî ji rêzê ku li vî welatî dijîm, lê ez dixwazim bifikirim ka yekî alman çawa dijî, ez dixwazim bizanim ku yekî çînî çawa difikire, yekî rûsî çi dike, ya? Yanî hûn difikirin ku ez ê delciyel çîpê li bixim û lê jî mîna lûsî, çînî û almanî tevbigerin, ne wisa? Ya ez dixwazim yanî jiyanek wek wan bijîm, wî. Niha bi laşî jî hûn cidî nin? Erê, binêr ah him him. Baş e, baş e. Ez ê aniha derziyekî herî xurt li we xim. A, bi rastî? Bi rastî. Ez ê xuya ye ku em ê hinekî heneka bikin, em ê ji xwe re bikenin. Ê, ka bisekine, ka bisekine. Kelem kil çi bû? Ê, wê pir biêş e. Piçekî, lê bawer bikin ew ê teşîla wê xurt be. A tamam. Hûn ê kîjanê bikin? Hûn kîjanê dixwazin? He? Ez dikarim ji bo we tiştekî xweş çê bikim. Ya lûsî, ya çînî û ya almanî tev li hev bikim, tev li hev bikim wek teşikê. A bi rastî? Yanî, yanî aşiyek wisa heye ne wisa? Bi lasî jî heye. Hûn amade ne? Erê, erê ez amade me. Tamam. Lê qe bila bê. Ay! Uy! Ah! Ah! U! Uy! Ah! U! Ah! Hûn xwe çawa hîs dikin? Weke tiştek di laşê min de digere. Belê, belê. Tu dibêjî qey mûrî di laşê min de ne. Belê, belê. Ew hemû çîp niha di laşê we de bela dibe. Baş e, pil xweş e, pil baş e. Ez ê nava ya çawa kontrol bikim ha? Hûn dikarin bi vê re kontrol bikin. Binêrin, helbişkokek welatek e, taybetmendiyek e. Heke hûn bixwazin em dikarin li vê derê bicelibînin jî. Aniha. Aniha? Hûn amade ne? Belê, ez amade me. Ez amade me, belê. Wê demê. Lê xebira bê. Hat. Ah. Hûn xwe çawa hîs dikin? He? Heke hûn bixwazin vegerin lewşa xwe ya belê, em pêl vê bişkokê kin bes hûn ê bibin wek belê. Na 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 bila wisa bisekine. Çima? Ji ber ku karê ku ez tê de dixebitiyam, karê min ê berînî min ferax dişuştin. Her kesî jî henekê xwe bi min dikir. Ez ê niha Ji ber ku bûma çînî, ez ê roboteke çînî ava bikim, roboteke çînî çêbikim û pê firaxan bişo. Ew kesê ku herekê xwe ji min bidike, ez ê bi karatê wan têk bibim. Baş e. Tu baş xuya dikî, baş, baş. Xweş e. He? Xweş e. Xweş e. Na, na, hinekî ne xweş bû ya. Çima? Ya hindik mabû ez kûçik bixwim ya. He belê belê teşîlek wê wisa heye. Heke hûn bixwazin em dikarin ya duyemîn biceribînin. Ez dixwazim ez dixwazim ez dixwazim ya duyemîn jî lêxî lêxî. Em biçin welatên sar, welatên dûr, welatên Şilîlan Şilî Şilîlankayê. Sar. Şilîlanka. Sar. Şar. Şar. Tu amade ye Feyzî? Ez amade me. Feyzî ez te dişînim cihê şar Feyzî. Ha Rusya! Ya. Cevuşka! Horaşa spasiba! Siba. Priveta! Bijî Feyzî. Dobri den! Pot sosnayu, pot sosnayu, pot soronayu, privet polosnayu, vimo. Spasiba! Dobroski Hemşiros. Her bijî Feyzî. Her bijî. Tu mîna Rûsa xuya dike her bijî Feyzî. Çawa bû xweş bû. Ev jî xweş bû. Ev jî xweş bû. Hê jî tama vodkayê di devê min de ye. Xweş e. Xweş e. Ne gaza xwezayî, ne fatûraya gaza xwezayî. Ha, ez wisa xwe hîs dikim ku ez nacemidim jî êdî. Belê, belê, belê. Ê Rûsî bi taybetî nacemidin. Ew têkila çîpê ye. Belê, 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 belê. Û ya din jî Feyzî. Xwe ji bo welatekî din, welatekî hişk xwe amade bike Feyzî. Ez ên hate bişînim Almanyayê. Dibêjin ev piçekî cuda ye lê heke tu bixwaze em dikarin rojekê din. Na, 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 na. Wê jî lê xebila bê. Lê xebila bê. Ez rûnim. Tu amade yî Fecî? Ez amade me. Ez ê anha te biçînim Almanyayê Fecî. Ah, sehr schön. Hallo alle zusammen. Gute Nacht, guten Morgen. Sehr schön, egal nicht verstehen. Ya. Qediya, Almanya ew qas. Ew qas. Baş e, tu xwe çawa hîs dikî? Ha, wisa pir baş bû ya. Ez wisa xwe hîs dikim ku viya çêtirîn bû. Weke ku min xwe wekî hunermendekî, wekî entelektuelekî hîs kir. Ez dixwazim her kesek viya biceribîne û pêk bîne. Na, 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 na. Tiştekî wisa nabe Feyzî, tiştekî wisa nabe. Çima? Qet nabe. Ji ber ku wê kesekî ji te bawer neke. Na na, ez ê te wekî pêşeng nîşan bidim û ez ê jî li vê derê pêşandanê xwe bikim. Ho ho hî hî ho ho ho. Hecî, hay ji xwe be, ev tenê qumanda ye. Ma tiştekî wisa dibe? Qumanda? Yanê te ev hemû tişt Bi vê qumandayê pêk anî? Belê, ji ber ku tiştekî wisa tune ye. Ma tu difikirî mirov çawa bi delcekê dibe keseke din? Ê wê demê ez çawa bûm kesekî çînî, yekî rûsî, yekî almanî, he? Te got qey tu bûye. Ev tiştekî psîkolojîk e. Ma qey hûn ê tenê heneka bikin. Hahahaha! Henekeke pîs bû. Ê wê demê ev derzî çi bû? Derziya ku te lê xist? Ew derzî, ew derziya Gulîbê bû ya. Tenê derziya Gulîbê bû. Gulîb çawa dibe ya? Yanî ew ew qas a? Tenê ew qas. Jê le dibêjin ona placebo. Ona pelaşe bo çi ye ya? Binê Fewzî, binê kekê min, ez te le tiştekî bêjim. Kerem. Hûn mirovên ku tên nexweşxaneyê, Belê. hûn dibêjin qey ez kîjan dermanî bixwim, wê hemû taybetmendiyên wî welatî ku ew derman jê hatiye welatê keve laşê min. Lê tiştekî wisa tune ye Fewzî, xwe nexapînin û laşê xwe jî nexapînin. Yanî ez wekî yekî wekî Fewzî, ez niha wekî çînî, rûsî, almanî hatim xapandin, ne wisa ye? Belê le Fewzî, kelem kelûn e, ez ê niha ji te re ta bi delcê vebikim. Ji bo ku tu, ji ber ku tu ne çînî ye, ne rûsî ye û ne jî almanî ye. Yanî ji bo ku tu kalekî bibînî hewca neke tu bibî çînî an lûsî. Yanî ji bo ku tu wêjeyê bizanibe hewca neke tu bibî almanî jî. Tenê bila tu zanibe tu kî yî, tu çi yî. Ê ez ji xwe ez kurd im. Helbijî ji te re wê demê wisa bimîne. Ji xwe hemû taybetmendên di welatên din de digere di xwîna te de heye fevjî. Hewca nake. Ha, tu rast dibêjî. Yanî tu niha dibêjî ku ew derziya bi çîp tune ye ha? Ya Silata Mihemed, ez heta sibê ji te re jî bibêjim tu dîsa jî fehm nakî, derbasî be ji te re. Halla! Hê ew çîn? Ew ê reqsa kalînka ye. Ew tama vodka ye. Fevzî! Hişê xwe bîne serê xwe Fevzî. Tu kurd î kurd. Şuna vodka ye, ava sûsê. Şuna kalînka ye, bablekan. Bablekan, bablekan, bablekan. Fevzî! Tu kurd î kurd. Ne wisa ye? Tamam, va ez diçim.